Dergehê Serzêrî Deştan, duwem dergehê fermî ye di navbera Başûr û Bakurê Kurdistanê. Ji Nîsana sala 2014 were hatinoçûn lê dihête kirin. Lê li dehî vê mehê were dergeh bi şêweyekê demkî hate dayêxistin ji layê hikûmeta Tirkiya ve. Piştî ev rêdane çêbûn li hikûmeta Tirkî û nav cemaetê pkk ev muşkîle çêbûn şerî û nav beyna we de. Bidayetê derge sustî piçe yeketê îhtiyadî. Piştî mawekî rojekê dergeh nevekirin û dergeh hate girtinê û me nezanî jî esbab çi bûn. Li demê asayî de rojane pitir ji 100 kesan hatinoçûn li vî dergehî dikirin bo meremên cuda cuda, çi bo meremên geştyarî yan jî nexweşî û karobarên rojane. Vê yekê jî bandorî li ser geşepêdana deverê kiribû ji riyê avedanî û geştyarî ve. Ewilî pirêka forme bî, pişîngê bû pirêka pasaport, xelkê gelek keyfxweş bûn, hatine ser gundê xwe, gelek daxwaza proje kirin, panzînxana dibûn, met'am bûn, Cihê şiştina trombêlê, cihê dikan bûn, eswaq bûn. Her wisa gelek xelk qasda gundê xwe dikirin, bistanên xwe çêkirin, xanî ava dikirin ku wî hîvî bûn ku dê rewşekî gelek baş li nahiyê Kanî Masê bi şêwekî am bête kirin. Bi mixabînî ve van heyama em ê dibînin kewdanekî nexweş tête qewimîn rexê Tirkiya. Gelek rêk di wan têne girtin ji ber hindê ew jî biryarekî wisa welgirtin. Li gorî hin zanyariyan, şeş fermanberên xala Gomirgî li alê Bakurê Kurdistanê ji layê hêzên PKK'ê ve hatine desteser kirin, ji ber hindê hatinoçûn li vî dergehî hatiye rawestandin. Lê çi jêderên PKK û hikûmeta Tirkiya ev nûçeye piştrast nekirîne. Bi vekirina dergehê Serzêrî Deştan, Vejandineka kiştûkalî û bazirganî û guzarî kevite her du aliyan. Lê piştî nemana prosa aştiyê di navbera Keçekê û hikûmeta Tirkiya de ev dergehe jî hate girtin. Eyûp Nisrî Rûdaw, Dergehê Serzêrî Deştan.